Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Birayên ezîz, seydayên hêja û birumet, ev vîdeowa hefteyê em dadigirin ji pirtûka Behmûrî li ser Mînhaca Îmamê Newewî. Em ê vêca behsa sulusê bikin ka sulus behra kî ye. Wethulusu fardu ummin leyse limeyyitiha weledun wela weledu ibnin. Sulus behra wê dayîkê ye ku ew dayîka li pey meyîtî re dimînit Ji bo meyîtî ne zarok hene û ne jî zarokê kurê meyîtî hene. Ev yek. Wela îthnani minel îxwetî wel exewatî. Didu û ji didu zêde jî xwişk û bira jî tunînin. Çimkî dema ji didu û ji diduwa zêdetir xwişk û bira hebin behra ummê ji sulusê diçe sudusê. Ve ferdu îsneynî fe ekthera min weledil ummî. Behra didu û ji diduwa zêdetir jî behra ewladên ummê ne. Leyra biramak wextê yek tinê bin behra wa sudus e û yek û ji yekê zêdetir bila çend bin Hemû hevparê hev in, behra wa jî sulus e. Weqed yufradu lilceddi me'el ixwetî. Car heye bapîr digel bira dimînit, bi keyfa xwe xwe dike şirîkê bira û dibêje bila sulus min re bit. Mesela vê dê de zewcet maye. Vê dê de dayîk um maye, vê dê de birayê şeqîq maye. Zewcet rubu'ê distînin lewra fer'ê meyîtî nînin. Dayîk jî sudusê distînin, sulusê distînin lewra fer'ê meyîtî jî nînin. Ji diduwa zêdetir xwişk û birayê meyîtî jî nînin. Birayê şeqîq zaten esebe ye. Mesela me ji dazdehan e çimkî sê cara çar bû 12. Rubu'a dazdehê sê me da zewcetê, sulusa dazdehê çar e me da dê û tişta ma pênc e me da birayê şeqîq. Di vê mîsala henê de zewcet dîsa dayîk maye, di birayên ummê maye, birayê şeqîq maye. Berê xwe bidinê. Zewcet zarok nînin rub'a Malî dîsa ya wê ye. Dayîk eve birayên Ummê û birayê Şeqîq ji didu ji diduwa zêdetir bira hene behra dayîkê hema cih de çû sudusê, sulusê çû sudusê. Du birayên Ummê me got sêyekê distînin û birayê Şeqîq dîsa li vir de esebe ye. Ev mesele jî ji dozdehan e çimkî nîvê şeşê em çarê bidin dibi 12, sisê digihê zewcetê. Di du digihên dayikê, çar digihên du bira herîkin di du birayên ummê biramakin û sê jî digihê birayê şeqîq. Bapîr û bira me got bapîr cana li digel bira bimîne sulus behra wî ye. Eve bapîr sulus me dayê sê bira mane. Di vê vê de eger bapîr her sê bira re muqasemet kirîbûya, kî bapîr gel bira muqasemetê dike, hingî wê rib'a malî gihabûya bapîr. Dibêje ka sulusê bidin min û xwe ji nêv derdixit. Me sulusa mal dayê û sê di du maş sê bira re. Yek giha wî di du ma sisiya re, ê di du siya par venabit, em sê cara sê dibêjin derb didin dibê neh, em siya didin bapîr, Ma şeş şeşa jî em didin sê bira her yekê wa di du. We sudusu ferdu seb'etin ebin. Sudus vêca em hatîn ser şeş yekê sudus behra heftan e. Ebin car heye behra babê bit. We ceddin car heye behra bayî bi lî meyyîtîhîma weledun ew weledu ibnin. Meyîtê we re weled ana xwe zarokên kurê meyîtê we hebin. Ew şeş yekê destînin. We ummin li meyîtiha weledun ew weledu ibnin. Behra dayikê wexta ji meyîtê wê re weled ve yaxud kurê zarokên kurê wê hebin. Ew îsnanî mînê xetin û exewatin an nexweş di dûj di 12 der xwişk û bira hebin dîsa behra dayikê me got çi tişt e? Sudus e. We ceddetin behra pîrikê ye. Car heye welî yanî pîrikî şeşiyeke behra welî bintin îbnin maa bintî sulbin. Binta îbnê keça îbnê re yan nevî digel keça sulbiye em şeşiyekê dinê wextê vêca tekmîla sulusanê bû em hêdî disekinin. Welî uxtin ew exewatin li ebin maa uxtin li ebeweynî xwîşk an nexwe Birayê ji bavê digel uxta ji dêwbav ya şeqîqe behra wî ye jî welî wahîdin min weledul um yek tinêş weledul um zav bira mayka bimîne şeş yek behra wî ye jî. Belê em mîsalê fetkinê ev e zewcet simûn e çimkî fer'ê meyîtî hene. Ev e keç tinê ev e nisif. Ev e keça kur şeşyeke tekmîla sulusanê bi çêbû. Ev e bab pêşiyê xwedî behr e Zewîlfurûd e û paşê jî esebe ye. Pekî ev mesele hej 24 a em sisiya didîn zewcetê, nîvê malê em didin keçê, çara em didin keça kur tekmîla sulusanê çêbû, çara jî em didin bavê şeşiyek ferda wî ye. Li wê dê ev toplama va reqema berhevbîna we dibe 23 yek destê me de dimîne em wê yekê didin bavê çimkî du cihetê bavê hene bav hem zewîlfurûd e û hem jî esebe ye her du ciheta li xwe de digire. Belê ev holê me ev mesele hene bir temam kirin înşallah. Vêca ewladê umê biramak Me got biramak jî ewladê Umê dema yek tinê bit şeşyek berage. Dema ewladê Umê ji didu û an ji diduwa zêdetir bin sulus behra wan e. Vêca ewladê Umê teybetîk û taybetîkî wa heye mêr û jin ferqa wan nînin yanî li zekerî mislu hezil unseyeynî ev prensîba henê ji wa re naşixule. Ji wa re naşixule. Yanî ewladê umê wek hevdu wêstînin yek tinê bi şeş yek e sudus e û di du û sê û çar û bigihên çi qasê behra wa dibê Sulus. Em hatin li ser hecbê sekinin. Hecb jî meselekî ya giring e ya herî önemlî ye di feraidê de. Em di vê vîdeoyê de rabîn behs bikîn zemanê me têra me naket. Înşallah di vîdeokî dî de em ê behsa hecbê bikin. Hecb ka çi ye? Heta carekê dî em bigihin hevdu bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.